Ji dîroka kevin heya niha mirovahî bi berhemên xwezayê jiyana xwe domandiye. Xweza her tim xwestekên mirovan pêkaniye û wan têr kiriye. Lê di serdema me da îdî hin guhertin çêbûne. Xweza her çi qas dewlemendiya xwe pêşkêşî xizmeta mirovahiyê dike jî, mirovên ku her diçe hinekî din çavbirçî dibin, vê dînyayê jî xwe ra bes nabîne. Ji ber van sedeman berhemên ku zemanê berê xweza ji bo mirovahiyê de afirand, niha bi destê mirovan û mekîneyan tê afirandin. Niha em ê herin Mêrdînê û berê xwe bidin nebatek ku berê xwezayî bû û niha ji hêla mirovan ve tê hilberîn. Ev der serayeke kuvarkan e. Ango seraya kariyan. Li vê devera çandiniyê her sal bi tona kuvark tê çandin. Veya em jêr bên kültür mantarı veya mere bi xavî kare bixwe. Zaten kuvarkê ku xavî tenê tê xwarin ew e. Çeşîdek kuvarka ye. Jî îstîrîdye mantarı heye, türüf mantarı heye, bi deha çeşîdê wê hene. Wekî tê zanîn kuvark nebatek xwezayî ye û li çiyayên Kurdistanê li gelek deveran şîn dibe. Ev nebat di nav Kurdan da bi navê karok, kuvark, kûfkarik, guvarik, kakevîlk û her wiha bi gelek navên din tê naskirin. Nebatek ew qas temxweş e ku her sal bi taybet gundiyên Kurdistanê derdikevin çol û çiya û kuvarkan berhev dikin. Vaye em hêdî hêdî ber bi biharê ve diçin û wekî tê zanîn bihar dema berhevkirina kuvarka ye. Şêniyên gundên Kurdistanê vê nebata xwezayî hem ji bo mala xwe berhev dikin, hem jî bo hîn kesan deriyê debarê ye. Lêbelê ji ber guhartina dem û demsalan û talankirina xwezayê ev nebata temxweş îdî di nav xwezayê da pir kêm bûye. Ji ber vê yekê mirovahî bi sazkirina teknîkî û avakirina serayan dixwazin vê valahiya xwezayê tije bikin. Ev cihê niha Emlêne jî ji ber pêdiviyek wisa derketiye holê. Li vê serayê çandiniya kuvarkan tê kirin. Vir tesîsa çandiniya kuvarkayê em kuvarka li vir diçînin.
axameyê kompostê me ne veya dodê me ne ve oda awil e oda min awil de wek ku hûn jî dibînin ku varkê me yên şîn nehatine vana derketin vana ê nûn yani ê pêşengiyê ji ku varkê dikinin ew derketin yani qederê 4-5 rojê din wê hêdiyê dî ku varkê me vê odê de şîn bibin demin. Deka warin niha em bi kuvarkên serayê nas bikin û bi berfirehî derbarê wê de agahî bigirin. Xwediyê Serayê Egîd Çelîk behsa karê xwe û hilberîna kuvarkan dike. Toxumê davêjin 37 rojê din e ortalama tabii dibe 38 jî dibe 40 jî dibe 36 jî yani degiş dibe lêbelê arîtmetîka ortalama 37 roja di kuvark dertê. Her kompost maksimum 4 carî kuvarka derdixe. Her em ji ver jî dibên flaş. Her flaş mesela flaşa awil 6 ton derket. Flaşa dida dibe 3 ton. Flaşa 3 dibe ton û nîvek. Flaşa 4 jî 75 kilo. Büyük şeklî her flaş nîve ê berê xwe ye. Büyük şeklî dertê. Helbet her karek taybetiyek û cudahiyek wê heye. Helberîna kuvarkan jî xwedî taybetiyên balkêş e. Pêwîst e mirov di vê karê de zanyar be. Normal ax nabe veya jêr dibêjin bi Türkîce dibêjin örtü toprağı ji bo kuvarkayî hem wan muhefaze dik hem nema wan distîne toprağekê özel e yani jêr din. Mesela çîk heye, kîl têt heye. Kîl normal axê de kîl tune. Veya ji bo yayê özel e toprağa wê, axa wê. Ji bo çandina kuvarkan pêwîstî bi cihek girtî heye. Ev der ne wek serayeke klasîk hatiye sazkirin. Sergirtin û dorgirtina wê ne bi naylona hatiye kirin. Mirov dikare bêje ev der wek dikanekê hatiye ava kirin. Wexta ewil me dûkanê girt em çûn bi hesinkarekê me li hev kir
şansa me ji ser Hesin ambargo hebû. İja Hesinê yani me dusê qat mesrefa zêde lê kir. Em jê re bên ranza sistemî, askerî ranzayê û havalandırmaya me heye zaten fana me heye. Yek heva paqij ji derve tîne hundir didi ser kuvarka. Yek jî heva a nebaş ji hundir derdixû didi derve. Veya jî ji bo hem hijyenê hem jî çêbûna wan û mezinbûna wan girîng e. Kültür mantarı ihtiyaciya wê ji davê tune ye. Em yapay yani em yapay çêdike tarîbûn ihtiyaciya wê ji tarîbûnê heye. Çunku wa tav lêk hebû û ne tarîb wê xerab bibin. û nemlendirma wê em çêdike ortalama mesela sedî heftê û pênc ihtiyaciya wê ji nemê heye. Ciyê me zaten bi xwe bela ku nemlî ye em tiştekî ekstra zêde nakin. İhtiyaç hebe mesela tu kare erdê şil bike veya tu kare tiştek din yöntemê din sîsleme bike dîsê nema xwe qezin bike. Ger çandiniyek baş pêkirin kuvark gelek bi berekete. Ji her çandiniyek çar caran mirov dikare berhem bigire. Werin em berfirahî wê guhdar bikin. Salê di nêzîka sî çel ton kuvarka em derdixin. Çar cara em kuvarka dîsînin. Du çar cara di nêzîka sî tonek, sî û pênc tonekê dertîne. Kompost ayrî, poşetê axê jî ayrî tê. Piştî 15 roja em axê bera ser komposta dikin. Kuvark di xwezayê da bê destwerdana mirovan bi xwe şîn dibe. Ji bo şînbûna wê ne avdan lazim e, ne hefir, ne jî heşêv. Taybetiyên berhemên xwezayî jî ji xwe ev in. Lêbelê dema mirov xwest bi rêbazên teknîkî çandiniyê bike, pêwîst e mirov baldarê hin tiştan be. Çandiniya kuvarkan jî di vê warî da gelek zanyariyê dixwaze û her wiha karek zehmet e. Roja awil kompost ji mertê, heya roja 15 jêr bên quluçka dönemî. Di quluçka dönemiyê ihtiyaciya mantar ji tarîbûnê heye û ew çaxa di tiştê ku en girîng dereca hundirê kompost e. Ew jî gerek di ara 13 û 30 dereca de be. Yana wê nexweşî diwan keve, bi ser 30 keviya jî biniya 13 keve wê nexweşî diwan keve. Verîma wê wêkên bi. Ortalama li Tirkî werîma kuvarka sedî 26 wan e. Ji bo ku werîm zêde ve gerek baqimayê xweş bi. Üretima xwe ewil di me lê nerîn verîma me sedî 40 hat. Piştî quluçka dönemî diqede yani roja 15 em axê bera ser komposta didin. Piştî wê 19 roja jî em jêr dibên tirmiqlama wek mereva hevîr li hev em li hev dixin. Ji bo ev axa ku me bera ser komposta belakî jî tam bela bive. Piştî roja 24 çend 4-5 ilacê me hene. Formaldehîd, rîmon, işte mînayê, de gişt dibe. Gişt fungîsîd in ev ilacana. Mantara diparêze û mezin dike û li wan nere. û piştî roja 36 hefta wan hêdiyê dî kuvak derdê. Em jêr dibên flaş. Flaşa ewil 3-4 ro dewam dike. Em hundirê 3-4 roja de em
15-20 kes em tev di kuvarka top dikin, paket dikin. Piştî ev 3-4 roja diqede nêzîka heftakî ilacê wê hene qilorê em didine ji bo paxijiya wê vir de. Piştî 8 ro diqede ji flaşa ewil, flaşa duda dest pê dike. Flaşa duda jî weka ewil 3 ro dewam dike, 3-4 ro maksimum dewam dike. Piştî wê dîsê 7-8 ro dikevin nav bera wê û em dîsê ilaca din, dîs kuvarg dertên ortalama her üretimek 2 meh û nîvat temam dibe ve jî en pir dibe 4 flaş. Gelo dema mirov çandiniyekî baş bike daneya kuvarkan çawaye. Her wiha helbet bazara vê nebatê jî giring e. Gelo berhemên ku dikeve destê wan dikarin bê pirskirêk belav bikin û bifroşin. Agît Çelîk behsa berhemên ku ji vê serayê tê dike. Ême me şuxlê 16 ton kompost xwestibû. Ciyêm 100 metrekareyî mi 16 ton komposta vêtê 6 ton kuvark hat verîma min sedî çelwan bû 6 ton û tiştek ji mir hat. Ev kuvarka jî em didin Mêrdînê, em didin Amedê, em didin Batmanê heya Bitlisê em difroşin. Zaten em dixwaze tevdê pazara Tirkî em üretima xwe ji Kurdistan heya Tirkî em kuvarka bişînin. Me gotibû ev karekî pir hesas e û zanyarî jê re divê. Pêwîst e kuvarkên ku hatine çandin bên parastin jî. Ji vê yekê hin rê û rêbaz hene ku divê bi profesyonelî bêkirin. Mantarxane ji bo verîma me baş were gerek cî û mekanê me pir sterîl be. Dezenfeksiyonê gerek me re bike. Mesela wexta ewil berî kompost werin em odê û ranzaya bi formaldehîdê dişon. Formaldehîd ilacekî wa pir dijwar pir xurt e û rîmonê piştî ew tê em didine ev jî ji bo kêzik mêzik aye. Hijyen pir önemlî ye di verîma kuvarka de. Hijyena te kêm bibe, verîma te jî kêm be. Hijyena te zêde bû, baximê te tam bibe, verîma te jî zêde be. Ji bo kuvarkên sunî tên çandin ji axa wê bigire heya tovê wê peydakirina wan zor e. Li hin deverên Tirkiyeyê ev kar tê kirin û tenê li wan deveran peyda dibe. Axa wê em ji Konyayê dixwazin. Ev kompostana wexta ewil tên em ayrıyeten axê jî dixwazin örtü toprak jê dibêjin. Ew jî axekî özel e ji bo kuvarkayê yanî. Ew axa jî wexta tê yanî 15 roja em nadin ser komposta. Piştî 15 roja em didine ji bo hem nema xwe bidê hem ava wê bikişînî. Mîselê toxum talaş işte wa tiştê cuda tê hene. Genim mesela di hundirê ev komposta de hene. Li herêma me de tune. Bela ku di herêma me tune jî em mecbûr ji hêla Tirkî dixwazin, ji Konyayê dixwazin. Üretima wê li herêma me tune heba zaten wê ji bo me jî ji bo her kesê jî çêtir be. Me ji xwe ji vir bixwasta.
Çandina kuvarkan ji bo hin kesan bi taybet jî ji bo jinan bûye deriyê debare. Gelek kes vê cihê dixebitin û jiyana xwe bi hilberîna kuvarkan qezenç dikin. Xwedê ji wan razî be van kuvarka çandin û em jî tên ji xwe pê sebebin zatî merdî karê wê tune, febrîqê wê tune. Em ji xwe hatine pê van tişta dişxulin û em ji xwe pê diştexilin. Hengî pîrek hundir û tên aciz dibin. Îja em dixwazin îş wiha çê bibin, em jî ji xwe pê sebebin. Pêda wan li me jî dibe û îşillah wê li xwediya jî bibe. Saet hema heşt û nîv hatê. Ji bistanî em carkê hatin hepkî rokim bûn em diman heta saet 5. Îja an hanî zaro dirêj bûne ka heta çişa xembîne heta ama em ê hevdûne em li ber hev nanerin. Em erbê hevin. Helbet çandiniya kuvarkan ne gelek hêsane. Lê wisa xuya ye di hêla aborî da feydeyên wê gelekin. Egît Çelik ji bo ku ev kar bi pêş bikeve û feydeya wê bigihîje gelê herêmê hin pêşniyaran dike. Ciwanên me bira ticaretê bikin yani girîşimekê bikin pir tiştek cudayê pir tiştek xweş e. Wexta me re kedekê didi û ew çîka wê distîne yani qarşılığa wê distîne veya me re kêfxweş dike. Zaten Tirkiye di krîzê de ye ji bo me re serniga bi gerek me re herê xwe qezenc bike, ekonomiya xwe qezenc bike. Mesela özellikle hevalê jin gerek di hêla ekonomiyê de ekonomiya xwe ew bidest dixin bira hewcadariya wan ji zilama tune be. Me genelde karkerê me ji hevalê jinin em jî çiş distê me tê ji bo wan em dike alîkariya me yê ekonomîk em ew karê xwe dike em jî karê xwe dike. Wekî me di serî da jî anî ziman mirov dema ji xwezayê dûr dikeve û talana xwezayê dike, xweza jî daneyên xwe kêm dike. Rastiyek vê gotin jî kuvarkin. Niha îdî mirov mecbûr mane hin berhemên ku berê ji xwezayê dihatin niha bi xwe biafirînin. Xuya dike ku ne bi awayek xwezayî be jî ev nebata temxweş wê ji sifreyan kêm nebe.